Zimanê dayîka min ne layıqê her deve, zimanekî bilind e wek birc û gel e. Şirîn û şekir e dijmin ra bû jar e, bû derd û kul e ji me re her daîm bar e. Zimanê ser lêva sewta berguha, zimanê fikr û ramana xewna şeva, zimanê xweş û reng ewr û lê hîva, zimanê berdil û evînê ra avaz û denga. Bo vî zimanî gelek egît rabûn ser linga, zimanê me bû hebt renga deh terza, sor bûn tek û şîndan mîna sêl tendûra, destan çîrok helbest bişkivî mîna kêla.